Eûzû billahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêya dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn 75. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên delal, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa heqê cîranî dikir û ka Xwedê û Pêxemberê wî aleyhîsselatu wesselam çawa tewsiya cîrana li me kirine. Yanî tewsiya cîranî kiriye li derheqê cîranê wî de. Me ev behsa hev dixwenda. Em gihabî hedîsa 370 ya 370 Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme ji Ebû Hureyre hate neqilkirin ev hedîsa he dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam hûlî got, got çi? Wellahî la yu'minu, wellahî la yu'minu, wellahî la yu'minu. Qîle men ya Resûlallah? Qale ellezî la ye'menu caruhu bewaiqehu. Muttefequn aleyh. Rojekê Pêxemberê Xwedê got, hûn ji xwe re got meclisa meclisa sehabiya de, Wellahî ne mu'minê kamil e. Wellahî îman naniye. Wellahî îman naniye. Sê neqla. Vêca pirsîn jê pirsîn qîle, Men ya Resûlallah, kê îman naniye, kî ne mu'minê kamil e ya Resûlê Xwedê? Qale, Pêxemberê Xwedê hûrî got, Ellezî la ye'menû caruhu bewaiqehu, ew ê ku cîranê wî ji şerrê wî ne ewle, şerrê wî ne emîn, yanî cîranê wî ne ewle be ji neqenciya wî, bîje yanî yê tiştekî ya min bidize, yê zerarekê bide malê me, yê em bêjin zilekê dêne zarokê me. Welhasil ew e ku cîranê ji cîranê wî yanî cîranê wî ji şerr û neqenciya wî ne ewleh be, ne emîn be, ew ne mu'minê kamil e, ewî îman naniye, ew mu'min naye hesabê mu'minê kamil. Ev hedîsa he Buxarî û Muslim herdko rîwayet kirine. Ve fî rîwayetin lî Muslimin, vêca rîwayetekî de ya Îmamê Muslim, vêca sirf Îmamê kitaba Îmamê Muslim de derbas dibe, dibêje, La yedxulul cennete men la ye'menu caruhu bewaiqehu, Pêxemberê Xwedê gotiye, naçe cinnetê ew kesê ku cîranê wî ji şerrê wî, ji neqenciya wî, ji xiraviya wî ne ewleh be, ne emîn be, ew naçe cinnetê. Ve anhu qale, dîsa ji eynî rawiyê yanî ji Ebû Hureyre hate neqilkirin. Anhu yanî ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, Ebû Hureyre gotiye, Qale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu ve selam hûlî got, got çi? Ya nîsa el muslimatî, la tehqîrenne caretun li caretiha welew welew firsîne şatîn. Ey jinên misilman, ey jinên misilmanan! La tehqîrenne caretun li caretiha, bila cîranêk ji hewe ji bo cîranê xwe kêm nebîne, biçûk nebîne, hindik nebîne tiştekê, welew firsene firsîne şatin, welew ku pepkik yê Paz jî bi pepik, pepik yanî wextê ser û pepik wextê mesela tê paqijkirin û tê bikin tê pehtin, yanî hûn pepikekê jî rêkî ji cîranê xwe re, yanî tiştek bêqîmet jî hûn rêkî ji cîranê xwe re bila kêm vê kêm nebînin. Mutleqa cîranê xwe bibînin li qenciyê de û li xwarinê de, li îkramê de. Cîranê xwe bibînin wa îhmal nekin. Welew bila nebêje ema ev çi tişt e? Ev em bêjî liva fîkî çi tişt e? Ev piça xwarinê, ev firaxa şorbê çi tişt e? Bila we çêneke, bila bide cîranê xwe. Ev hedîsa he Buxarî û Muslim herdka neqil kirine. Hedîsa 309ê. Ve enhu, dîsa ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, Enne Resûlellahî sallallahu aleyh ve selleme qal, dibêje Pêxemberê Xweda aleyhî selatu ve selam hûlî got, La yemne'u carun carehu en yegrize xeşebeten fî cîdarihî. Bêje Pêxemberê Xwedê bila. Cîran cîran men'a cîrana neke, em bijî singekê, em bijî darekê singekê li dîwarê wî biqute. Yanî em jî sinkê dî cîranê hebin. Em jî baxçê wa an mesela dîwarê mala wa yên yê hewşa wa ber heva ye. Yanî em bijî singekê an bizmalekê li dîwarê wî dîwarê cîranê xwe biqute bila nebe mane'ê wê. Yanî bila holîkar bila yanî destê hev re bigin û izna hev bidin tişt û miştê holî de. Vêca Thumma yequlu Ebu Hureyre, vêca Ebu Hureyre ev hedîsa neqil kir û ji holî digota, Ma li erakum anha mu'ridîn, Ez nêrim hûn hûn vê îhmal dikî. Em jî cîranekî hewa singekê li derkê biçikilîne û em jî ev çi tişt e li vê dê? Ev çi tişt e vî dîwarê te dayî filan. Yanî elbete mehtacîya wî, mehtacîkîka wî heye lewma we kiriye. Ez nêrim hûn vê îhmal dikî, hûn vê berê xwe ji vê digerînî, Wellahî le ermiyenne bîha beyne ektafîkum. Ez son dixwim Xwedê ez ê vê adetên hûnî spehî li nav hewa de bi cih bikim. Ez ê bêjim, bêjim, bêjim heta bi serê hewa bikeve hûn Pê biçî heta hûn pey bînî va tiştên hûrî. Hedîsa 310ê. We enhu, dîsa ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Enne Resûlellahî sallallahu aleyh we selleme qal, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu we selam hûrî got, Men kane yu'minu billahî wel yewmil axirî fela yu'zî carehu. Kesê îman bi Xwedê û bi roja axretê Anibe bila ezyetê narehetiyê nede cîranê xwe, bila ezyetê nede cîranê xwe, cîranê wî bi wî narehet nebe. Ve men kane yu'minu billahi ve bil yevmil axirî, heçî îman bi Xwedê û bi roja axretê anibe, felyukrim dayfehu, bila qencil mêhvanê xwe bike. Heçî bi yanî mêhvanî ço yek bî mêhvanê wî bila îkrama wî bike, bila qedrê cîranê qedrê mêhvanê xwe bigire. Ve men kane yu'minu billahi ve bil yevmil axirî kesê îman bi Xwedê û roja axretê anibe felyekul xeyran ew liyeskut bila ya tişta qenc bêje yan jî bila nepeyive, bila sukût bike. Yan bila tişta qenc bike yan jî bila ti tiştê nebêje. Ha, kesê îman Xwedê û roja axretê anibe, bila çi bike? Eziyetê nede cîranê xwe. Em tekrar dikî. Bila heçî îman Xwedê û roja axretê anibe, bila qedrê mêhvanê xwe bigire. Îkramê, îkrama mêhvanê xwe bike, qedrê wî bigire. Ve men kane yu'minu billahi wel yevmil axirî. Kesê îman Xwedê û roja axretê anibe, bila an tişta qenc bêje û yan jî bila neştexile, bila nepeyive. Muttefequn aleyh, ev hedîse he Buxarî û Muslim herdka neqil kirine, Xwedê ji we razî be, Xwedê ji wî razî be. Hedîsa 311ê. Ve an Ebî Ve an Ebî Şureyh el-Xuzaiyyî radiyallahu anhu enne Nebiyye sallallahu aleyh ve selleme qal, Ji Ebû Şureyhê Xuzaî hatiye neqilkirin, Dibêje Pêxemberê Xweda aleyhî selatu weselam hûlî got, Men kane yu'minu billahî wel yewmil axirî felyuhsin îla carihî. Heçî îman bi Xwedê û bi roja axretê anibe, bila qencil cîranê xwe bike. Ve men kane yu'minu billahî wel yewmil axirî felyukrim dayfehu. Heçî îman bi Xwedê û bi roja axretê anibe, bila Qedrê cîra qedrê mêhvanê xwe bigire. Ve men kane yu'minu billahi wel yewmil axirî ke kesê îman Xwedê bi Xwedê û bi roja axretê anibe felyekul xeyran ew liyeskut yan bila tişta qenc bêje yan jî bila nepeyive, neştexile. Hedîsa 312ê. Ve an Aîşete radiyallahu anha qalet, Ji diya me Aîşe hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Qultu ya Resûlallah Înne lî careynî. Diya me Ayîşe, jina Pêxemberê Xwedê, dibêje, Min ji Pêxemberê Xwedê pirsî, min got, Ya Resûlallah, ya Qasidê Xwedê, du cîranê min hene. Eyyî fe îla eyyîhîma uhdî. Ez hediyê bidim kîjanê? Ev hediyeke e rêkim ji kîşkê kîjanê ra, kîşkê ra, qale îla eqrebihîma mînke baben. Heçî deriyê wa Nêzîktirî deriyê te. Heçî deriyê we nêzîk yanî cîranê te nêzîktir kîşke qenciyê wê bike. Pêtir ewil qencî li wê bike paşê li ya di bike. Hedîsa 313. Ve an Abdullah ibn Umar. radiyallahu anhuma qal, Ji Ebdullahê kurê Umer hate neqilkirin, Xwedê ji wî bavê wî razî be, dibêje, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyh we selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu we selam hûlî got, Xeyrul eshabî îndallahi teala xeyruhum li sahibîhî we xeyrul cîranî îndallahi teala xeyruhum li carîhî. Pêxemberê Xwedê hûlî got aleyhî selatu we selam, Xeyrul eshabî îndallah xeyruhum li sahibîhî. Ji du hevala yê Qençtir li nik Xwedê, xêrtir, baştir li nik Xwedê ew e ku baştir bi ji hevalê xwe re. Kî ji hevalê xwe re ji yê di baştir be, ew qençtir e li nik Xwedê. We xeyrul cîranê îndallah, xêrtirê, qençtirê, baştirê cîrana li nik Xwedê, xeyruhum lî carihî, ew ê ku xêrtir, qençtir, baştir, feyda wî pêtir bide cîranê wî. Rewahu Tirmizî we qale hedîsun hesenun, ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye, gotiye ev hedîsa ha hedîsa ha hesen e, yanî ne zeîf e, hesen e, yanî navçî ye. Em guhayî bendik de babu birril walîdeynî we siletil erham. Ev benda hel derheqê qenciya li dêwbava û eqreba a, yanî Sile-i Rehîm yanî munasebeta qenc, munasebeta baş navbeyna yanî çayînhatina xweş, baş li navbeyna eqrîba de û qenciya li dê û bava. Ev benda hel derheqê wê de ye. Ewil ayetên Quranê neqil dike, piştîngê yê bibe yanî derbas bibe biçe bikê hedîsên Pêxember aleyhî salatu weselamê her car. Qale Allahu Teala, Rabbel Alemîn Celle Celaluhu hûlî got di ayeta Quranê de, We'budullahe ve la tuşrikû bihî şey'en ve bil walîdeynî îhsanen ve bi zîl qurba vel yetama vel mesakînî vel carî zîl qurba vel carîl cunubî ve sahibî bil cenbî ve ibnis sebîlî ve ma meleket eymanukum. Ev ayeta he Gava te jî derbas bibî, vê dersa me beyobe te jî derbas bibî, dibêje çi Rebbil Alemîn Celle Celaluhu dibêje, We'budullah, evdîtiya Rebbê xwe bikin, îbadetê Rebbê xwe bikin, wela tuşrîkû bihî şey'en, ti tiştê ji wî re nekin şirîk, ti şirîka jê re çênekin. We bil walîdeynî îhsanen, qenciyê li dêwbavên xwe bikin, ji dêwbavên xwe re qenc bin, baş bin. We bî zîl qurba, ji eqrîbayê xwe re jî. Wel yetama ji yetîma re, yanî heçî sêwî, pêdê, pêbav, zarokên sêwî yetîm, qencê li wa jî bikin, wel mesakînî, qencê li miskîna, li feqîra bikin, wel carî zîlqurba, eqrîbayên şey cîranên nêzîk hewe, cîranên mala we nêzîk hewe yan jî eqrebayên hewe, cîranên Eqrebatiya de jî nîzîk hewe û wel carîl cunûb, cîranên ji hewe dûr jî, yanî gurayên de ne gele nîzîk hewe jî qencê li wa jî bikin. We sahibî bil cenb, ew hevalên ber tanişta hewe ba, ew hevalên hevalên hûn rexevî, em bijî mesaî, hevalê hewe yê mesaiyê ye, yê mektebê ye, yan em bijî yê nav latkê de ye, nav dehlkê de ye filan, ber dikanê, dikana hewe nêzîk hebûdiye filan, ji we re bijin heval. Webn sebîl, qencêl rêwiya jî bikin, rêwendiya jî bikin. Wema meleket eymanukum, ew ê ku bin destê hewe de, bin hîmaya hewe de, xizmetçiyên hewe, memûrên hewe, qencêl wa jî bikin. Ev ayet xilas ayetek dî ya Quranê, Wettequllahellezî tesaelûne bihî wel erham. Rebbil Alemîn çi dibêje? Dibêje, Ji Xwedê bitirsîn. Ji wî Xwedayê ku tesaelûne bihî, hûn navê wî dibêjî û qencê ji hev dixwazî. Hûn bijî tu bi Xwedê kî tu vê vê îşê min bikî. Tu bi Xwedê kî tu vê tiştê bidî min filan, ji wî Xwedayê bitirsîn. Yanî Emr û nehyê wî rîayet bikin, wel erhame û bêemriyan em jî neqenciya eqrebaya jî xwe vedin. Xweş neqenciya eqrebaya jî vedin, yanî qenciyê li eqrebaya xwe jî bikin. Hoş eqrebaya xwe hebin. Wellezîne ya ev ayetek tijî ya Quranê ye, Wellezîne yasilûne ma emerallahu bihi en yusal. Ew ebdên min ê qenc ew in, Ew ên ku yasilûne ma emerallahu bî en yusale tişta Xwedê gotî neqetînin wê naqetînin didomînin. Tişta Xwedê gotî neqetînin benkê xwe û eqrîbayê xwe jey neqetînin Xwedê hû li emir kiriye. Wê neqetînin, wê bidomînin. Ha. Ayetek diya Qur'anê ve wesseyna l-insane bi walideyhi husna me tewsiye li însanî kiriye li derheqê dêwbavê wî de me gotiye bila qenciyê li wan bike. Ve wesseyna me wesiyet kiriye. Me me hesasiyet le bi giringî bi muhîmî me emir kiriye em li însanî bi walideyhi li derheqê dêwbavê wî de husnen me gotiye qenciyê bike. Ayetek di ya Quranê Ve qeda rabbuke en la ta'budu illa iyyahu Xwedê hukum kiriye, emir kiriye ku ji xeynî wî hûn îbadetê ji ti kesê re nekî. Hûn taet û îbadet ji ti bî kesê re nekî. Ve bil walîdeynî îhsana hûn qencê li dêbavên xwe bikî. Ve îmma yeblugenne indekel kibara ehaduhuma ew kilahuma fela tequl lehuma uffin Heke Herdu, yanî dêwbavên te herdu, yan jî yekî tinê, yekî ji wa, yekî ji wa herduka li nik te bikî extiyariyê, yanî bikî dewrê extiyariyê û extiyar bibe herdu yan yekî, yanî bimînî sax bimî tu mezin bî, tu bî xweyî mal û hal, bije ew extiyar be bimîne nik te, bigihî wê dewrê. Fela tequl lehuma uff. Nebiya tu bêjî wa uff. Tu bêjî wa uff jî nebêje. Yanî haşa dijwînkirin yan lêxistin li min dera he. Nebêje wa uff. Ev çi bî? Ev çi ev çi bî tu anî serê min? Ha qet yan wele bila we nebêje nebêje wî. Wela tenherhuma Dilê wan neşkêne, we qul lehuma qewlen kerîmen, ştexaliya xweş, ştexaliya nerm, ştexaliya munasib ji wan re bêje. Wexfid lehuma cenaha zullî minerrehmetî, ji bo merhemetê, ji bo mîhrîbaniyê çengê xwe li ber wan nizm bike, çengê xwe li ber wan nifz bike, çengê xwe dayêxe. Çawa mesela em bîjî Ew tayrên welî zexm, welî qewî û vêca fexkên we welî hûrêk û welî sorkelaşûhî pirtkê we nehtîn, çawa em bijî çengê xwelî dêtîne erdê, ew fexkê wî diçin bin wa çengo va, carna jî diçin ser wa çengo, diçin ser pişta wî filan, yanî çimku dilê wî bi fexkê dilê wî bi fexkê wî vaye, fexkên wî vaye, ha Yanî dêwbavê ma jî wextê mezin bîne, extiyar bîne dibin wek zaroka, weke fexkên çûkê. Welî welî nazik dibin, welî zeîf dibin, welî hesas dibin. Vêca ewlad, manê ma wey şahîn, wey qertal, wey em bijî teyr, teyrên ew ê de, teyrên zexm ew vêca qewî bîye, bila lazim e çawa çêke çengê xwe li ber wa nivzm bike, çengê xwe li ber wa dêne û rehm û şefqetê li derheqê wa de bibe. Ve qul Rabbî irhamhuma kema rabbeyanî saxîra bila hûrî dua bike, hûrî bila ev dua bike bijî ya Rabbî çawa ez biçûk eva merhemet li min kir, eva ez xwedî kirim û rehm min birin, mihrîbanî li derheqê min de kirin, Tu jî welî rehma xwe ji wan neparêze. Tu jî rehma xwe li wan bike ya Rabbî. Ev ayet hejî xilas, Ve wesseyna l-însane bi walîdeyhî, Me tewsiya dêvava li însanî kir. Çira? Çimku hemelethu ummuhu wehnen ala wehnin, diya wî gelek gelek zehmet, gelek meşeqet û zehmet ew li zikê xwe de hilgirt. Ew neh meha li zikê xwe de hilgirt, we fîsaluhu fî ameynî, şîrvebûna wî jî hudûdê du sala de, du sala û dîsa şîrê diya xwe dixwe û enî ji kurdî welî walîdeyke me got, Ey insana şukrê min bike û teşekura dêwbavê xwe bike, qenciya dêwbavê xwe ji bîr neke û ev ji bo bila bibe weke teşekurekê, weke sipasîkê di derheqê dêwbavên te de. Xwişk û birayên delal, me ayetên serê behsa xwe de xwendin, em dest hedîsa nekî, bila dersa me li vê de bisekine, heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.